Parlamenterên Partiya Demokratîk gelen HDP ji ber êrişên ku ji aliya AKP ve li ser gelê Kurd û li ser parlamenteran şarmezar kirin. Parlamenterên HDP li Amedê di daxuyanekî çapemenî de iddia kirin ku suîqasd û pusiyan ji aliyê timên taybet yên ewlehiya iktidara AKP ve li ser parlamenterên HDP dixwazin pêk bînin. Her gün yaşadığımız bu acılarla, bu Li gor parlamentera Şırnaqê ya HDP Leyla Birlik, li ser rêya Şırnaq û Amedê de li ser tirênbêla wê tîmên hereketa taybet yên ewlehî ve bi suîqastekî bi plan xwestin ku wê bikujin. Lê ev plan bi haydarbûna wê neçûye serî. Kesinlikle hazırlık katı çekirin. Wan dixwazin ber erebe dijin. Yani em nesekin yani em ji erebe peyna ban ne da ber qîra belki me be piraşanda. Yani ez dibêjim suikast girişimi ne şahsiyetam tenereyi. Vay heşt evli Kurdistanê hızanın her bekeyi asıl ev jî perçayekî ev êrişî perçayekî wê bû yani. Ki ben o olayı yaşarken aklıma o görüntüler geldi. Li gor parlamenterên HDP berpirsa plankirina kuştina parlamenteran iktidara AKP bixuye. Wisa xuya dike ku AKP konsepta kuştinan parlamenter û siyasetmedarên Kurd dayê dest pê kirin. Li gor parlamenteran berîniha jî ji ser medyayê civakî jî gelek caran tehdît sendine. Sevda Kaplan, NRT, Amed.